Dem baş temaşevan û bînerê me, em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Xeleka me îro gelekî giring e, em ê bêtir behsa berhemê Rojavayê Kurdistanê bikin. Him zehmetiyê bi cotkarar derbas dibin û him jî ji milekî din giringiya wan berhema çi ye û çawa ew berhem bên parastin bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevanê me derbarî vê mijarê anha bi me re yî pisporê çandiniyê Rêzdar Weys Wetê. Rêzdar Weys dem baş bona te. Dem baş ji we re jî û ji Televîzyona Rojava re jî. Belê. Rêzdar Weys ji xwe mijara me gelekî giring e. Em ê bêtir behsa berhemê li Rojavayê Kurdistanê bikin bi taybet li herêma me çi tê çandin. Lê destpêkê em behsa wê bikin li devera me li herêma me rewşa çandiniyê çawa derbas dibe? Bi rastî îsal rewşa a çandiniyê gelekî baş e heya aneka. Li gor sala a par, par tedî ne baran jî hebû û ne yanî ne zirûfê cewî jî alîkar bû. Bes îsal elhemdulillah baran baş hatiye û zad jî giş Bi giştî yanî zad jî yanî wed'ê wan baş. Yanî rewş îsal ji salê derbasbûyî bi gelekî baştir e. Gelekî çêtir e, bi gelekî, bi gelekî yanî par zad derneket. Yanî wek van çaxa, wek van çaxa di vê dema hanê de bi taybet em di meha Adarê de ne, wek van çaxa baran çiqas hat li gorî hûn dişopînin? Yanî dor par li wek van çaxa li gor 100 milîm hatibû. Ê heya aneka li vê dekê li mintîqa Amûdê dor 344 milîm hatî. Teba tema li gundê wek ê Dîkê wek ê Qijlê zêdî wilo hatî. Li gundê Çaxir kêmî wilo hatî. Îsal baran bi giştî gelekî baş heya aneka. Bi taybet bajarê Amûdê ji wan bajarên naskirî him jî jêr dibêjin xeta deha. Xeta deha kîja bajar û bajar in û dema baran lê tê erda wê çawa yê, xaka wê çawa yê, çiqasî alîkariyê wê berhemê hanêr dike? Bi rastî yanî em jê dibêjin xeta deha. Erdê xeta deha ne wek xeta di duwayî. Yanî erda a vê dekê a mintîqa Amûdê heya bi Sînceqê jî Dikare wilo bi vê dirêjbûnê bibe gelekî baş. Jê û pê ve yanî erdê mesela ê Çaxir, ê Heyatê Digê Riya Duwelî ne wek vî erdî xes be. Ev erdaya xisûbeta wê pirtir e. Eh. Yanî evaya alîkariyê pêr dike. Gelekî Dema baran tê berhemê vêtir dide. Çêtir e. Çêtir e bes ne ew ne ew çêtirbûna a tu bêjî yanî gelek ferq di nav wan de. Gava baran tê û erd xurt be, şûv be li hemû derê jî li vir jî û heya Riya Duwelî jî Întaca wê gelekî baş. Yanî bi nerîna te bera baranek were piştî wê ew cotkarê hanê erdê xwe rak yan berî wê. Ji bona him car carane em bêjin nexweşî jî derdikeve. Yanî min ez ê çiro ji te re bi kurtiyê kurtayetî bêjim zîraet li cem me wek genim wek ceh yanî wek zîncîrek heleqe ne. Tê ji heleqa ewil heya dawî dest pê bike heya gi bi ser keve. Yanî cotê te gerek dema wê yanî mezbût be, piştî wê çandiniya wê, piştî çandiniyê gava baran xêr gelek bû baran tê, piştî gi derdikeve îca semad gi jêr divê tê semad bike, piştî wê derman gi zexelî ma zexelî tê de hebe tê wî jî derman bike. Eva ye qismê ê edî. Ema qismê ê ê avî ewa îca tiştek wê du heye, tertîbatên wê du hene. Te behsa wan tertîbata kir, gelo ew tertîbatana çi ne rêzdar Weys? Ê destpêka wê tê cot bike, yanî anka ew herdu jî herdu alî jî genim yanî genim in ya mesela em ê bên ceh e. Eva ya qismê genim û ceh. Gava avî bi şiklekê û gava yanî ne avî be ew jî çîkek wê heye. Yanî tertîbek wê de heye. Seqî û edî tertîbê wan erê genim in bes hedek tertîbek wê heye. Yanî tê bê ser edî divê meselen meha hefta tu cotekî baş lê bikî, meha niha tu dîsa cot bikî û tu bisekine yanî li gor serê meha yazda tu dest bi çandiniya wê bikî. Serê meha yazda. Ji meha yazda çandinî tu karî bikî heya serê salê. Tema çiqeyse zû be em jê bên hilî wê çêtir be wê nacihtir be. Gava ser av be salên jê baş e salên jê ne baş. Bes bi giştî ê hilî bi gelekî çêtir e. Serê meha 11 heya berî serê salê jî tu biçînî jî tu mişkila wê tune. Genim bijî ceh bijî. Piştî wê îca mere disekine heya ki derkeve gelo kurim heye tune ye. Gava kurm hebe me re îlaca kurm dike, gava kurm tune be îca me re semad dike. Tema tu derman bireşînî berî semadê çêtir e. Ji ber gava tu semadê berî derman direşînî ew zexeliya a di nav zêd de semad îstîfade ji semadê dike. Na tê dermanê xwe bireşînî ji bo ku tu gemarê tu karibe kêm bike ya tu bikuje dû dîca tê semad bike. Piştî semadê îca têlbendî wê bi baran tê û piştî baranê îca wê çaxê îca me re li bendî mûsim e. A vî tiştekî din e. Belê. Çi berhemê stratejî ye û giring e li devera me, li herêma me? Yanî ji alî mehasîla de. Mehasîl, ew berhema ye. A yekemîn genim e. Genim. Genim e. Em dizanin genim nan jê çêdibe, birxul jê çêdibe. Yanî tiştekî esasî ye. Yanî wek jê dibêjin zêrê zerê genim. Bi dû di jî ceh jî heye. Bi dû dî îca biqûliyat hene. Van sala gelek biqûliyat kêm bûye. Yanî berê gelek bi mesahatin gelkî mezin nîsk datanîn, kizbera datanîn, nok datanîn. Anaka hebkî kêm bûye zîraetê. Anka ciloban datînin. Teban nisba wê muqarene nabe bi genim û cehrê û anka nisbak mezin îca kemûn jî datînin. Ewa em jê wan dibên etriyat. Li gorî em jî dişopînin bi xwe yê ji Rojavayê Kurdistanê bêtir mijûlê bi aliyê çandiniyê. Gelek cara em di nava erdnar derbas dibin bêtirî wana genim in. Sala din jî genim datînin. Gelo avaya tehdê dikî ya na? Na, na çê nabe. Du sal genim, sê sal genim ser hev çê nabe. Çê nabe. Çima? Ji ber gava tu bike du sal genim ya sê sal divê tu gelek semad bavî û divê tu gelekî zibil bavî. Yanî tim ez dibêjim gi mirov yanî ya cotkar gi sed donmî hebe 50 bihêle û 50 deyne. Sala bi dû de wê ew pênciyê de ya ew pênciyê de bike bi qûliya ji xwe re. Bike nîsk, bike ciloban, bike wek dewra zîraî yanî. Ji ber genim enasirên mueyen ê jêr divên. Gava salkê du datîne sala di dua ew enasir kêm dibin. Sala siya yanî wê gelkî zeîf be. Ew enasirê kîmyayî ê turbê de ê genim kişandî her unsur her nebatek enasirên mueyen hene dikişîne. Ê genim bikûn ew enasir giş kişandine erd wilo qels dibe ji alî genim de. Yanî tu dibêje salekê genim deynin, salekê ceh be, salekê beqûliyat be û him jî şûvê jî bihêlin. Ev giringiya Em bêjin şûvê dema tu şûv bihêle erd. Çi qasî giring î yanî çi qasî erdê direyihîn û ji bo berhemê ê sala bê çawa yî? Ya gava tu şûv bihêle neyta te hebe tu şûv bihêle ê cotkar şûv bihêle divê sikak ya plawkî lêxe. Yanî em dibêjin mesela cotekî kûyir tê lêxe ji bo axa nuh tu derxînî. Tedî axa zîraî yanî a ji zîraetê re ji çandinê re lazim e hindik e. Tê axa nuh derxînî salek sax wê di ser re derbas bibe. Payîz wê di ser re derbas be, zivistan wê, barana zivistanî wê di ser re derbas be, bayê kur gava tê gi tiştên kurim ma kurim tê de be û buharî jî tê cot bike. Tu zexelî tê dinamînî wilo gelekî baş ji cotkar re ji ber sala ab dû de ji dêvla 20 kîlo yanî ji dêvla deh kîlo semad ê edî ji dêvla deha bavê belkî ne bi hecetî semadê be ji dêvla derman bike belkî derman jî neke wê paqij bi erd. Yanî şûyv çêtir e û gava dewra zîraî jî çêke bike ciloban ya bike nîsk ya bike Kemûn ew jî erda wê xurt. Te behsa kemûnê kir. Kemûn bi taybet berî çend sala bêtir li devera me hat çandin. Geleka datanî. Lê ana em dinerin hebekî kêm bûyî. Gelo sedem çi ye li gorî nerîna te? Kêmbûna baranê. Yanî min anka di 2019 de ez bawer im dor 800 milyon baran hat. Di 2020 jî baran gelekî baş bû. Bes di di 21 de dor 180 milyon hat. Di 22 de ez bawer im dor dîsa dor 180 185 hat. Ê kêm muedelê me ê xeta daha 426 e. Ê gava 180 tê hindik e. Ê kemûn bi tebîeta xwe jî yanî gelek av jêr nabê. Ê bes ne yek car jî gava baran kêm bi. Ji ber wilo hebkî zîraet paş ket û netîca a gimûsim jî nayên, cotkar gelekî bi paş divegeriya. Û bi rastî jî alîkarî jî yanî ji xeynî bizir û semad alîkarî tune yê bi cotkar li cem me. Gerek em em tim vê dawa vî tiştî dikin. Ino mesarîfê zîraî ew daîra zîra Qurûdna bidin bidin cotkara. Qurûdin ser mistewa kin, ser mistewa sê sala. Te dî qerdin hene sê sal, qerdin hene pênc sal, qerdin hene 20 sal. Na ê qerdê sê sala bideyê ji bo pêşiya xwe bibîne, ji bo gelek alîkarî ev qerdayê wê pêr bike. A ji ber wilo hebkî zîraet li cem me ne ne hebkî jî gelekî paş ket. Barana kêm, mûsim nayê. Anka ê me îtîmada me û jiyana me giş ev mintîqe ser zîraetê ye. Tiştekî di tune yanî dexlek di tune. Xelkê me vê dikê giş ser zîraetê îtîmad. Tu geleka dibînî dibê mûsim hat nehat ka mûsimê te çawa bû. Ev e. Yanî ev mesane û meamil û ev daîreyê siyaha cem e tune. Îzen îtîmada me û iqtîsada me iqtîsadek di mentîqa de li cem me li vê dekê di rêveberiyê de iqtîsadek zîraî ne sînaî. Îqtîsada zîraî tu bikî nekî hebkî dehm jê divê. Dama wek çawa rêzdar e dixwazim tu behsa wê bikî him jî tu pisporê çandiniyê yî him jî tu cotkarê jî. Dehmê zîraa çilo yî dehmê zîraa bizir be, semad be, di mazot xastin ji avî re muweffer be, def'atê wê nîzamî bin, meselen def'atê zêde bidin. Sala a gi baran kêm be meselen def'atê wê zêde bin, sala baran hebe meselen du avê tê bide wan herdu def'a ne miexer be, gava diexere tu îstîfadeyê ji wê def'ê nake. Ya meselen wê here mazot cîna dibîne wê gelekî lê bikelife. Qurûdin meselen ê sê sala. Anka meselen taqa, gava taqa anka bidin bi qerda taqa bidin wê gelekî alî wê gelekî ji rêveberiyê jî baş bi ji ber gelekî mazot wê biwefire. Gava taqa deynin sibe di mûsimê seyfî de Ji meha pênca heya meha deha deh saet wê bi taqa av bide, mumkin e bi şev jî av nede, hulqeys mazot û hulqeys petrol wê rêveberiyê biwefire. A taqa be wekî di qurûdin meselen pere bin, qerdê ê çûçik li gor erdê wî ye yanî gi bidênê ez bawer im zîraet hebkî wilo wê pêş keve. Belê, rêzdar te behsa qurûda kir lê ez dixwazim behsa tiştekî din bikim, me bêtir bal nekişand ser, ew jî kemûn. Ew kemûn carna jê di dema genim tê çandin. Gelo ew ya baş e ne baş e ya piştî genim bi çend meha bi çend heftiya bê çandin? Kemûn li gor ge em encinîrê ê zîraetê em tekeliyê bi wan dikin kemûn li mentiqa me de. Anka kemûn di menatiqên din de em nizanin bê çilo dikin. Mesela li hindên Misrê em nizanin. Li cem me divê bi kêmanî 200 mîlîm baran bê. Piştî 200 mîlîm baran hat a îcar tê kemûnê çêr bi tu deynî. Lano kemûn emrî wî kin e. Û kemûn yanî nebatekî gilkî hesas e. Ji etriyata yê gilkî muerred e, ji nexweşiya re gilkî muerred e, ji zirûfê cewî re. Hebkî evaya wilo zîraeta kemûnê gilkî pêş nakeve. Ji ber îtîmada wê serê 108 ser zirûfê cewî ne. 80 ser zirûfê cewî ne û wekî di zirûfê cewî munasib tê kemûn dine cihê cem e. Belê. Ji bilî wê genim me behsa wê kir. Me behsa cih jî kir. Em werin milê nîska. Ez dixwazim tu behsa wê jî bike. Ew ya çiqasî giringiya wê heye bi taybet û li devera me ew berhemaya gelo belawelayî, daricê, tên çandin. Rewşa vê berhemî çawa ye? Yanî ême salên jê ême ka em em muzare salên jê me hezar donim nîsk datanî. Anka em em 50 donimî danayînin. Nîsk ji ber nîsk ew jî yanî ji bo qoliyata yî û baş e. Bes nîsk nexweşiyê wî hene. Wek çi nexweşiyê wî rêza? Nexweşî ê zibûl heyî. Ê zibûl heyî û dû di erdê ê gibûyî nîska divê tu fetrak dirêj tu bihêle heya gi dîsa bibi nîsk û zirûfê cew cewî jî gelek dewra xwe dîzin bi nîska re. Carna jê ew nîska hanê tu dibînê di boxtê paleyê tu dibînê ew nîska hanê diteqe ji nişkê de. Ew çima? Ew hin carna jê wek diqermiçe. Ew netîca zirûfê cewî ye. Ji ber bi qûliyat zirûfê cewî gilkî dewra xwe dilîzin. Ew jî û etriyat jî. Fe ji ber wilo zirûfê cewî munasib nayên, întac kêm dibe, ji ber wilo hebkî nîsk wilo yanî zîraeta wan hebkî paş divegeriyayê. Ev ev sebeb e. Belê ev sebebek ji sebebê nîskayî. Wekî din nexweşî dema nêzîkî wan berhema dibin taybet Destpêka gava tê çandin nêzikî wê dibin yan berî paleya wê bi. Di kîja demê de yî? Nîsk. Nîsk û him jî genim bi, ceh bi. Nîsk, nîsk û ceh û genim bi şeklekî am di meha yazda de yî. Bes kemûn di meha di dwa de yî. Kizbera çê dibit di meha yazda de yî. Bes li bendî zexeliyê ne derkeve ji ber kizbera erîda yî. Ez behsa nexweşiya dikim. Gelek caran nexweşî çê dibe. Îro ro tê genimê xwe deynî. Dûr be ji hemû cotkaran jî û nexweşî yanî dema hebe helbetê wê bandorek neyînî werîne ser wî berhemê hanê. Lê dema nexweşî çê dibe taybet di demên destpêkê de yîne ya dema em bêjin wextê derase were gel wê berî wê ya bi çend rojan. Heseb min e bê çi nexweşî yî. Yanî anka zeng li genim dixe kînga zeng lê dixe. Kengî? Gava di meha sisiya de. Meha siya. Di meha siya de gava heraret gelekî radibe û bi şev gelekî dadikeve. Rutûbet jî û him jî germ jî. Rutûbet jî û gava avî jî gelek baran hatibe. Ferq di derecatê heraretê de ev ev nexweşiya zengê çêdike. Ji ber berê di erdê de heye. Ebwaxê fitrî berê di erdê de. Zerfê cewî munasib jêr tê derdikeve ev nexweşî. Ê zeng wê çaxê tê mualece bike. Bes meselen tiştên dijî hene wek îsal gelek kurm hebû. Kurm. Kurm gelek hebû ew ji destpêkê nahêle derkeve. Ew ku derdikeve jî kurm dibin erdê diqusîne yanî zad şiklî wî ne xweşik dike û tu dibînî piştî fetrakê tê tu dibînî erdê sor e. Û ez bawer im gelek di mintîqa a ji Amûdê û a ji Amûdê û gelek erd jî qulab din. Yanî erda sor bû. Ev jî netîca çî? Netîca gava bizar bikin yanî vaya mir çêbûyî ke ez muzarî mir çêbûyî du sala. Gava tu bizar dikî divê dermanê kurm tu têxi nav bizir. Ti haro di ya di xişxişkê di. Ew taybet genim ya ceh jî? Na, ceh xwe li Qeyserê naxe. Bes genim bi şeklekî am divê derman ê heşerî têxi nav genim di, di haro di ya çîk di. Ji ber midda wê dor 22 ro, 23 royî heya 25 rojayî belkî ew ew heqlaya yanî xwe xilas ke heya derkeve. Ez dixwazim balê bikişînim li ser vê mijarê bi taybet me gelekî behsa genim kir lê dixwazim hîn jî behs bikim. Ji ber genim berhemekî sereke ye. Li cem me qasî heye û terî heye. Bêtir nexweşî li kîjanî dikeve û bêtir kîjan ew berhem bela dibe û bêtir serkeftî nacihe. Rast, pirsek xweş e ava ye. Genimê em ji war dibê sert û em jê dibê nerm. Yanî navê wî genimê nerm e. Manîya germê ên yanî taridê nexweşiyê gelektir dibe ji genimê sert. Ê terî. Ê terî, ê terî tarid ji nexweşiyê gelekî dibe bilaxes zeng. Zeng gelekî li terî dixe. Li qasî dixe nexweşiyên hindî jî hene bes kêm in. Bes ê terî ekterşî zeng lê dixe. Zeng gi te hat û te mualece kir yanî întac gelekî ferq dike ha gelekî. Yanî mumkin e dakeve rib. Yanî zadê ê gi ê gi wî 20 bavêje gava zengê lê xwe mumkin e dakeve pênc ya dakeve çar. Îca ji ber wilo îca divê cotkar di vê di vê demê de anka di vê mehê de divê erdê xwe kontrol bike. Yanî ne ji nifkê di her û bine re wê zadê wî zeng lê xistî. Îca zeng jî enwa in bes îlaca wê yek e. Yanî dermanê fitrî heye tu bireşîne û netîca tecariba me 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 tiştê gi me kiriyê gelekî fêde dayê û û zeng çûyê û heqil vegeriyayî wek berê. Bes Tişkî gilkî muhim heye ku ji îro pê de muraqebe bike. Muraqebe bike pelê wê, heqlê xwe muraqebe bike ji bo ku zanibe ino bîdayeta zeng gava lê dixe mualeca wê gelkî besît e. Çêtir e ku istifhal bibe û wê çaxê îlaca wê jî heye bes wê hebkî zehmettir bibe. Car carane avî û carna jê jî qira qeşa. Eweya çi tesîra wê, çi bandora wê heye? Qeşa yanî ew ti tesîra qeşa tune, qeşa gava di meha yekê û a di dua de bi baş. Yanî ji bo kurim jî baş e, erdê jî gelkî siz dike. Bes îca ge ket meha sisiya û a çara gava zad hebkî bilind dibe, gava têkeve mofkê û gava yanî têkeve avzbûnê de û têkeve îca gava têkeve simbil yanî gava simbil dest pê bike derkeve qira jêr ne baş. Qira jêr ne baş. Bes avî kînga avî çêdibe baş e. Heya meha pênca jî avî hebe çiqas avî hebe baş. Ji genim re jî ji ceh re jî ji hemû mehasîla re. Yanî avî dema hebe dema ew genimê hanê ya ew cehê hanê dema heba xwe da digire û avî jî bi ser diwere alîkariya wî dike ya di wê dema hanê de tedêlê Na alîkariyê pêr dike. Rutûbet e. Îca bayê xerbî rabe hîn çêtir. Çima bayê xerbî? Ez dixwazim ez behsa wê. Ê wellahî wilo em em nas dikin û bayê xerbî salên jê ez nizam kîjan sal bû em negihan ser. Eva ya bawerîkê ya wedîtî yê? Na na ê min li gor gijmir qe yanî yextiyara qal kirî di sala hefteyê de yî di kîjan salê de yî baran qut bû. Baran qut bû genim ser bayê xerbî çêbû. Ji ber bayê xerbî bak ret bi. Ne wek bayê reş e, bayê reş hebkî wilo zû hatiye. Bayê kur yanî di buharî de û di destpêka havînî ne baş e. Bes bayê xerbî wek bak ritb e, yanî ritûbet pê re heye fêde li van mehasîla dike. Ji ritûbeta tê de, ne bakî zûhayî. Yanî em karin bêjin ritûbet gelekî giring e, gelekî muhim e ji bona hemû berhemî. A taban. Bes ji kemûnê re ne zêde. Gava kemûn dikeve kulîlkê û dike yanî wê heb bigire yanî kemûn bi tebîeta xwe xwe ji avê hez nake. Çiqas ritûbet hebe îcar nexweşî kemûn nexweşiyê zibûlê derdikeve û gelek nexweşiyê wê hene. Ê kemûn. Temenê wê çiqas e emrê wê? Ez bawer dikim emrê wê genim û ceh ne wek hev û ne wek emrê nîskayî. Her yek temenê wan çiqas e emrê wan a? Wela ê genim yanî 120 ro heya 130 ro. Ew jî û ceh jî belkî jê kêmtir be. Bes kemûn emrê wê kin e yanî yanî tu di serê meha siya da tînî tu dor bîstê meha pênca tu karî biçînî yanî. Îcar derketina wê, derketin hebkî jêr divê heya gi heya gi derkeve hebkî wilo di exirê di derketinê de. Rêzdar di vê merhela hanê de, di vê qonaxa hanê de rengê simadê divê çawa be, beşê wê, enwaê wê û simad divê di kîjan demê de bê reşandin, bê belakirin? Yanî semad nema got, yanî gava zad hilî bi şiklekê, gava zad ser av bi şiklekê. Bi şeklekî am semad ji pazdeh şbatê, ji dehê şbatê heya Eyda Nîrozê ji tê reşandin. Yanî heta 21 meh. A 21. Ê avî ha. Ema ê edî yanî ji dehê meha didwa heya serê meha siya baş e yanî. Îcar li gor kemiyata dimîne. Sal wek îsal zadê edî jî ê erda wî qels be ku ji xwe re pênc şeş kîlo yûrya bavê baş e. Enwaê wê çi ne? Sema de a yûryayê 46. A yûrya? A a a anka a a yûrya a û a 33 heye bes kêm peyda nabe. Di vê dema hanê de a yûryayê. A yûrya 46 bidê Edî meselen pênc şeş kîlo a bavê yek erdî wê qels bi heya deh kîlo, ê avî heya 30 kîlo û 40 kîlo ew jî di def'a ne. Yanî def'akê di meha şibatê dibidê û mumkin e anka def'a di diwa ji aneka û pê de heya eyda Nîrozê def'a di diwa bide. Li gor îmkaniyetê. A. Yanî ser di def'a çêtir e. Semad ê avî çiqeş def'ê wê pir bin baş e. Yanî gava neyta te hebû tu 30 kîlo bavê yî deh bi deh bi deh. Gava 40 kîlo bijî yanî tu kari 15 bi dû di 15 bi dû di deh. Yanî tu bikî sê def'a ji di def'a çêtir e. Def'ak tenê nebat îhtiyaca xwe ji semadê distîne ê di bertereftir re. Tê li gor zad bidê. Yanî ji 15 heya 20 kîloa avî def'a ewil gelekî baş e. Edî carkê tenê tê bidê ew jî gi zadê te qels be. Ema zadê te xurt be nehewcî yanî semada yûriya tu bidê. Erdê avî Çend av jêr lazim in, çend av jêr pêwîst in, taybet di salê ku baran tune be. Salê baran tune be yanî anka wek par me heft av dan. Heft av. Heft av me dan. Teban ji mintîqakê heya mintîqakê erd gava sor bi şiklekê, axa reş bi şiklekê. Mesela anka li hinda Çaxir li wan dera heya riya Duwelî ew erd ji erdê me zêdetir zuha dibe. Yanî berî wê zuha dibe. Ji ber wilo belkî ew ava wan, avek wan, du avê wan wê zêde bin. Bes sala baran neba wek par heft av geleka da. Gelek cara çayir li devera me çê dibin. Ew çayirê hanî ew ya hilî ye. Mirov wî pezê xwe berdidin nav, piştî dixwin, car dî carek din avê didênê. Evaya ji bo çi? Evaya yanî ê pezî wî heyî berdidê îstîfade jê dike û bi dû di avê didê ew jî heya demek yanî heya demek ne heya dawî. Yanî ana me bêjin wê pezê xwe berdin nava çayirê. Kîja demjêr muheded e? Heta bisekinînin. Yanî heya pazdeh adarê û piştî wê îca divê semad bik û av bide. Yanî ji pazdeh adarê wir de hebkî dibe dibe dereng. Yanî kê dibe bes dereng e. Bes heya pazdeh azarê berdê û divê semad bide û av bide. Awilo ji niv di wê çê bibe û hebkî virinî bikeve bes avî yî. Yanî wê avekî belkî li wî serî zêde bidî. Yanî ya zadî wî meselen zadê te wê dehê mehê bê kînî û ê wî 25ê mehê bê kînî. Rêzdar Weys çi berhemê havînî hene? Zîraeta di dema havînî di wek em bi nav dikin zîraeta seyfî. Ê walla bile zîraeta seyfî bi rastî vê fetra dawî ew jî di vê dema dawî de hebkî wilo yanî paş divegeriya. Çima netîca buhabûna mazotê, netîca nû mazot kêm e, bes ew bi xwe zîraetê seyfî jî ne kêmî ê şitwî ne. Yanî ew jî mehsûlek e. Wek garis, wek pembo, pîvaz jî tedî îtîbar dibe yanî teqrîben ew jî seyfî bi îtîbar meha heşta, meha niha tê çinîn. Dendikê şebeşa heye, kuncî heye, berbero hene. Bes ê mutearif li cem me pirê wê garis e û pembo ye û pîvaz in. Ew ji mehasîlê seyfî ne û mehasîlin baş in yanî. Yanî gava etîna pê hebe xasten pîvaz û û pembo wê fêda wê baş hebe. Garis pişkî erzan e bes ew jî întaca wê gava hebe ew jî sera wê baş e yanî. Wexta wê çawa yanî dema wê çiqas heye? Yanî anka tu karî bêjî pembo yanî serê meha çara tu deynî. Ya pirê wan ji 16 û hevdeh Nîsanî heyî salên jê qira tê. Îca ditirsin di wê demê deynin yanî berî wê demê deynin. Gelek jê piştî hevdeh Nîsanê de tînin. Bes li gor ev salê vê dawiyê. Nema wilo camûs qeran tê, jê re dibêjin yanî camûs qeran. Serê meha çara tu deynê û berî wê jî hebkî tu deynê, wê çêtir bi, wê hilî bi. Li wî serî kurm jî kêm e, yanî pemboyê hilî kurm hebkî gelekî tehdê lê nake. Bes ê virnî kurm gelekî tehdê lê dike. Belê rêzdar ez dixwazim behsa ava wan bikim. Av çiqasî ji wan pêwîst yanî mesela me behsa genim kir te got erdin jê genim xwe di dema zivistanî de cana jê heta heft ava jêr pêwîstî jêr lazim lê garis çiqas e jêr pêwîst e? Garis gava tu deynê li gor wexta a gut zatî tê. Bes pirrê li cem me radêjin genim û ca garis datînin. Ê bi rastî ew garisaya jî yanî divê gelekî yanî hema tu rahêjî genim dima ji şad û tu deynê. Çima? Ji ber li wî serî ji bo tu zû rahêjî. Ji ber em jêr dibê neşafe yanî firne. Firna a garis gava tu garis dikişînê gelek mireteb e. Tevgê stewiyayî jî. Ê divê tu bişînî firnê tu zûha bikî lê û garis gava tu tu têxî kîsa û ritûbet tê de hebe giş reş dibe. Ji ber wilo divê tu bişînî firne. Ê firne nemayî divê tu raxînî. Gava tu radixînî jî divê di demekê de be gi nekeve payîz xêr. Ê nekeve meha 11. Yanî garis çi qeyse zû be, yanî di pazdeh meha şeşa de, bîstê meha şeşa tu deynê, yanî dor pazdeh meha deha, bîstê meha deha tê garis tê garisê xwe rayê jî ji bo dikare biraxînê. Gi firna heba yan şafa heba ti muşkile tune bû yanî meha 12 jî te garis te te çinîba ti muşkila wê tune. A ji ber neşafe tune û tê têxe kîsa û garis gava te diçînî û tu dixe kîsa reş dibe yanî dibim Dibînî ji avê tnêr. Ji ber wilo her şeş roja tê lê vegere. Di havîn tê dî meha temûzê û meha tebaxê gelkî germ e. Heraret teqrîben digihînî 50 yanî. Çi qeys av tu bidê û sema tu bidê hû qeys garis tîne. Wî anka garisên jî hatine yanî anka garisê ê hecîn hatine întaca wan gelekî bilind e. Belê. Ev mijarên behsa wan dikin bi taybet ev berhemana ev mehasîlana ev her yek ji wan bernamak jêr lazim e. Lê em hebekî kurtayî em behsa wî dikin. Em werin pîvaza. Pîvaz bi taybet li devera me xeta deha di van salî vê de wê gelekî çêdibin. Em behsa ava wê bikin. Ava wê çawa yî û ev berhemaya gelo Serkeftî na cihiya nav deverê. A pîvaz jî îca du beşê wê hene. Pîvaz gava tu bizir deynî û tu bikî pîvaz. Ew a bizir çawa yî? A bizir pir baş e. Ew kengî tê danî? Tu meha 11 deynî baş. Yanî anka min ê danîba netîca baranê û heriyê û baranê û heriyê ez nema karim anka deynim gelkî dereng e. Ji ber ji bizir sewa tu dikî pîvaz. Gava îca tu kisix datînî ji kisix tu dikî pîvaz bi dawê kêm e. Yanî min e bizirê ê sewat bizirek bi A bizir sewat çêtir e. A pîvazê wê çêtir in û întaca wê jî çêtir û pîvaza wê merxûbtir e, eşktir tê. Bes çê demek jê divê dirêj yanî sê merhelar du merhelar derbas dibe. Ew bizir sewat dibi kisix û ji kisix îca dibi pîvaz. Ê divê demek wê dirêj hebe. Tu meha 11 deyînî, tu meha 12 deyînî baş. Bes piştî wê dibi dereng. Ê dereng jî ne gelekî nacih. Wê çaxê îca divê tu kisxa deyînî. Anka ê me netîca baranê û berfê me dananî anka ca me kisxa deyne. Kisix heya eyda Nîrozê jî tu deyne tu mişkila wê tune. Heya serê Nîsanê jî tu mişkila wê tune. Ji ber berê kisix mezin e. Yanî wek dikare bêje ribek pîvaz e ne wek bizir sewad e. Wek ribek pîvaz e bi ku merhelak derbas kiriye û jê û pê ve îca dibe pîvaz. Ava pîvaza bes ji pazdeh meha pênca gava tu dest bi avê bike Wê çaxê her heft roja tu yê av bikî. Ge get germa germ her çar roja tê av bidî. Çi qeys pîvaz tu av bidî anga gelek jê mesela tu dirê ser hiqûlna pîvaza tu dibînî ê git xetê ewil de ya ê git xetê avê de pîvaz gelekî mezin e. Tu dirê dawiya xeta tu dibînî pîvaz ê biçûçik e. Yanî av kêm gihayî yî. Ne wek a a xeta pêşî ya a saqiya. Çi qeys tu av bidî pîvaza û semat hul qeyse pîvaz mezin tî. Enwaê wê çi ne? Him hene cana jê em dibînin girover. Şêrîn jî hene û tûj jî hene. Pîvaz gelek enwaê wan in. Girover hene tûj û girover hene şêrîn. Ê şêrîn pirrê wê di meha dehat de tînin. Çima rêzar? Wê çaxê bizire. Bizire li dor yanî yanî pazdeh meha çara, bîstê meha çara tu diçînî. Ewana pîvazê şêrîn wek dimsê ne. Ew jî qaşlê wê sor heye û qaşlê wê spî heye. Di new hene. Ema evê tûj em jêr bên selemonî, hinek jêr bên şebût. Yanî ev her du sê new in. Ewana gelekî ji ji îca ji tebxê re metlûb in. Ah, bes bi şeklekî am pîvaz çuqeş semad û av tu bidêyî û hayê te ji nexweşiyê wê hebe, ji lefhata, ji beyat zexebî, ji teefunatê cezir hayê te jê hebe, hûr qeyse întaca wê bilindtir e. Yanî erda a xam be, yek ti carî nebûyî pîvaz ebeden. Tu semad û tu înayetê pê bike, ez bawer im heya pênc tona jî qut dike donim. Nexweşiyê wan î muheded henî ya? E, wela beyat zexebî û teefunatê cezir in. Teefunatê cezir gelek lê dikevin û beyat zexebî. Teefunatê cezir tu dibînî carna gava tu tê hewaşa pîvaza, tu tê tu pîvaz radike pîvaz xerabe yî. Ya ya a a a orta pîvazê e orta pîvazê bi te dibînî ji avêtinê rê. Evaya xesal evaya xesar ji mehsûl re yî. Ji ber wilo pîvaz, semad, av dermanê fitrî. Û tev wekî din jî zexelî di nav de hebe ya tê eşêf bike ya tê derman bike û gelek jê derman dikin û piştî wê eşêf jî dikin. Ji ber dermanê ê pîvaza pîvaza nebatek tedî em jê dibên erîd yanî ji ewraq re erîda yî ê dermanê erîda jî di nav erîda de hebkî tu zêde eyar zêde bikî mumkun e teedel pîvazê bike. Îca dermana jî direşînin Ê dikare bêje teqrîben qeda ser zexeliyê dikin û dû dîca eşêfek besît lê dikin. Pembol devera me pir kêm bûye. Sebeba wê çî? Sedema wê çî? Kurm. Kurm. Ev jî hingê erd gelekî tê bikaranîn ya çawa? Kurm ew kurmê emêrkî heyî û kurmê şewkî heyî û bi rastî pembo pir bad dike. Yanî ê min min du car pembo danî ez gelekî tê dixesirîm ji kurm. Tev mûbîdat me re şandin û tev çî. Anka em gelek muhawelatê xwe dikin gi gi em mesyeda bînin. Mesyede berê zîraat wezeandin ti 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 heqlê pembo datîne ew gelekî kurm kêm dike. Ê ew mesyede nemane. Ji ber wilo Zîraet li cem me wilo ew dema tu bêjî jêr tune yî. Yanî gava ev dem hebe û gava meselen dewa erê zîraa, merakizê zîraa, gava dawa vî tiştî dikin, van mesayî da bînin, îtîsalat tekeleyê wan bi dewletê derve re hebin, yana pembo mehsûlekî wek jê dibê yanî deheb el ebyed. Û se'ra wî jî wela par se'ra wî ne gelekî baş bû 600 dolar bû. Bi rastî jî yanî teedel muzarea hat gerek zêdî wilo ba. Tesîra a pembo tona wê. Û yanî întac gava gava kurim hebe gelekî xesar e. Yanî tu karî bêjî 50 kîlo qul dike ya 100 kîlo. Ê 50 kîlo 100 kîlo nawefe. Bes gava mualeca kurim û em mesyedana bînin û û dewairê yanî merakizê ê zîraa ê mesûlê ê zîraetê gava tim cewlata derkevin li hiqûla çi lazim e çi nelazim e seydeliyatê zîraî hene muhendisê zîraî hene ez bawer im pemboyê vegere wek Sala 2000. Belê Yani berê 50 donim û 60 donim û 70 donim Berê. xelkê da tanî. Ha. Û digiya çend hewşa di wê demê de? Du Û ana hewş bûn. ana nagê hewşekê jî. Na ma anka gava 50 ya 100 qut dike yani gûzik valayî û gûzik xerabeyî kurim kurim wek kurmê pembo xedar tine. Gelkî te'dêl mehsûl dike. Yani xesareta wê gelkî fadih e. Ji ber wilo tesîra pembo par ez bawer im 600 dolar bû. Ê 600 dolar gelkî hindik e. Yanî pembo encex 300 kîlo qut bike. Ê ma bihesibî donim çi qeyse hat ser çi qeyse ê nawef. Yanî cot e, tirê vêlan tê bireşîne, tê bi emala biçikîne, tê eşêf bike, semad e, avdana pembo her pênc roja yî. Îca bizirin anka hecîn hatine întaca wê bilind e. Yanî bizirin toximin henin em ji wan bên ê emêrkî ê hecîn kîsê wan 25 kîlo tên tu kari dilib dilib deynî ya libkê libkê deynî ne wek gava Heleb tisîn bû ya bi netarê direşandin ya mesela bi koma datanî na evaya dilib dilib tu datîne bizirekî baş e ê gava kurim tune be û esmîde mitewefir bin û ava wê wilo ê cotkar lê biqate be heya 700 kîlo jî qut dike ê 700 kîlo gelekî baş e gava tesîra wê jî dor Tonayê bi 800 900 dolarî be wê gelekî baş. Belê, bi awayekî berfireh, bi şeklekî am, bêtir yê te'dîl berhema dike. Berhemê havînî bi ya zivistanî be, bêtirî wê li gorî nerîna we kêmbûna avê jî divê di rolekê dilîzî, dewrekê dilîzî ya na û him jî avhewa, guhertina menax. Anka a a zîraet a yekemîn gava baran pir be. Yanî anka bine gava baran pir be bîrê sethî tên dagirtin. Şînkayî pir dibe. Yanî fêde ji însan re yî jî û ji heywana re yî jî û ji rizq ji yanî întac jî pirtir e. Baran, îca gava baran tê ecwa munasib tê. Yanî sala baran nayê zuhayî tê dibînî ba pir e, ecac pir e. Yanî cewê me dibû wek şibe sehrawî. Gava baran tê cew buhar xweş e yanî wek anka roja îro berî di roja sê roja baran hat va îro ro derketî binê bê cew çi wê. Ê par wek van çaxa wilo cew ne xweş bû me. Wilo toz bû ecac bû. Toz bû ecac bû te fêm kir yanî erd giş wilo qehwerengî bûn illa zadê avî te dîtin. Ê gava baran nayê heraret jî radibe ava bîra jî kêm dibe ji ber wilo a esasî baran e. Baran gitê cew jî munasib tê. Belê. A ev yek. A di dua ez tim ez tim jî vêya dibêjim. Zîraet bê dehm muzara nikare tiştekî bike. Belê, bê dehm hev. E belê. Heta dewletê ê mutetewir anka wek Amerîka mesela dewletek gelkî xurt di zîraetê de. Bes tedrî cem muzari'ê wan gelkî med'ûm in. Yanî heya li wê dekê em nabên wek wan yanî ew dewlet in gelkî mutetewir in. Em nabên wela mesela traktor û derase û navî çî bi qesta din na. Wilo gelkî belkî giran bê. Lê ê te dibêje ji ber devera me bêtir bi çandiniyê nas kiriye, divê alîkarî hebe. A, alîkarî hebe û alîkarî jî yanî alîkarî ne ino bê veger. Alîkarî yanî te qerdek da me ez ê vegerînim. Belê. Piştî sê sala. Û tim jî ez dibêjim yanî bela ne qerdê 20 sala be, 20 sal belkî dirêj e mesela. Sê sal wê gelekî baş be. Ji ber gava sala mûsim nayê mamoste. Tu dirri mesrefê meselen cihê ke te qerz stendî tu dibê wer derkev keşfê van mûsimê min hatî mumkin e sal kêşter biecilîn. Yanî wek sala îsal bizir me neqdî kirî. Belkî ê uqûda bi deyn dan ê di me neqdî kirî. Ê baş e tu bizir neqdî dikiri û te semad neqdî dikiri û derman jî tu dikiri û tu mazot jî dadigirê yanî û emal jî meselen ê traktora û ê navê çî te ew jî ê ev haya gelekî ji ser milê muzara û cotkar gelekî giran e. Yanî gava bizir bi deyn bi, semad gava bi deyn bi, gava qirûdin ê çî kevin, ez bawer im muzara tiştekî wilo ji bêrîka xwe danayîne. Belê. Herî dawî li gorî hûn dişopînin, hûn lêkolîn dikin, xuta stratejî ji nihaka û çend salê din yanî em bêjim kêmanî ji nihaka û pênc salê din, şeş salê din divê çi be? Îtedî ev xeta ne hene, yanî xeta meselen a a sulasî heye, a sê sala, xeta xumasî heye. Ev ser mistewa meselen bêjin rêveberiya ser mistewa dewletê. Ew gerek ew xeta deynin û û bidin muzaraa ya bidin cotkara em ê ser vê xetê bimeşin. Ka xeta wan çi ye heya pênc sal, heya sê sal. Tewîya zîraî. Bila mamoste tewîya zîraî gelekî muhim e. Beramîcê zîraî, televîzyonê bi di îzahê dibe. Ji ber cotkarê me yanî giş xibreta xwe ji deva stendine. Yanî meselen wê bê wê binere te kî semad reşandî wela ev newaya wek cîranê xwe direşîne. Nizanî yanî nû xelas cîranî wî reşand û jêr got baş e. Na gava hemlatê tewîyê hebe di riya televîzyonê re, di riya radyo re, di riya nedewatê zîraî gava çê bibin tewîye çê bibe yanî cotkar wê gelekî alîkarî pê re hebe. Belê rêzdar herî dawî gotina te çi ye? Herî dawî tim em dibêjin bes kesek deng narê yanî dema zîraetê bi şeklekî ji ber mentiqa me serê 95% û ez karim bêm 98 jî yanî ser çandiniyê yî ser zîraetê ne şert genim bi genim e ceh e biqûliyat in mewasimê seyfî ne yanî ez dibêjim gerek demek zîraetê rê zêdî wilo hebe bi gelekî dikaribe muzare yanî vî barî rake û dawiya dawî jî yanî çi întac tê me re dide yanî rêveberiyê ya me re dide dewletê ew jî fêdê jê dike û fêdê jî li muzare dike. Îca em bihêvînin gi dema zîraetê û ev ev def'a a mazotê a didwa jî way bela dikin hebkî zû bela kirbana yanî bi şeklekî zû bela kirbana wê gelekî baş ba û hev. Ez gelekî spasiya Qenata Rojava dikim. Ser vî programê han we dixwazim tim jî tiştê wilo hebin ji bo gi cotkar û miletê me jî tewîyak zîraî ji war çêbibe. Gelek spas ji bona te Rêzdar Riweys Wetê pisporê çandiniyê ji bajarê Amûdê, temaşevan û guhdarê Rojava TV hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.